Derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Gavanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê. Dem baş bînerên hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve ser bora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvana berêz Şîlan Hemo ye. Mamosta Şîlan tu gelekê bi xêr hatiyê vê dîdarê. Roj baş. Ez gelek kêfxweş im. Yekem car ez amade me televizyona Behdîna. Dîdara min li programê Aso. Eger em behsê çîroka şerê bikin, çîroka cenabê te digel şerê dê ji kî rê em dest bikin? Ez Şîlan Hemo ji Qamişlo me. Tara Xerbî, Tara Serhildanê, nêzîkî Camiya Qasimo bi xwe mala me. Min xwe dît di vê jiyanê de ji roja min xwe dît, ji rojbûna min de ew lihevketina Civakê gel min bo ez kurd im. Ez bûm mamosta. Dîsa min xwe dît ez û şagirtê xwe çawa ez ê wîna fêr bikim zimanê biyanî berî zimanê dê. Min şaşîk perwerde Marese kir ji destpêka mamostaya xwe de bes ew jî ew jî wek hemî bindestiyê nizanim min min dest pê kir bi hozanê bi xwe jî nizanim bê çawa min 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 dinivîsa Yanî sudfe bû yan jî te te Yani tu bêjî destpêk kengî? Destpêkê te digel şehrê sudfe bû tu hatî cîhana şehrê de yan jî malbata te herî kar bûn. Bavê min bi xwe gelek azadî da min û stranbêjê folklor bû. Sewdaliyê, Darhejîrokê û pir pir mêvan dikirin hozanvan û hunermend. Hinek car Muhammed Şêxo cîranê me bû rehmetî. Ez yek bi xwe ji mala wan bûm. Min dinivîsand biçûkaniya xwe de ew bo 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 hevalê xwe jî gava me me wek mewazî'ê înşa dibêjin. Min ji xwe hevalê xwe dinivîsand. Nizanim ez bi xwe jî. Yani gotarên medresê. Eh, min ji xwe hevalê xwe dinivîsand. Min hej bû hej nivîsînê kir min nizanim ça car min tiştin dinivîsandin. Min ji la hurriyê de dest pê kir a Filistînê. Û em xwişka min ê mezin Gulşa ew jî ana li Kurdistanê ew jî dinivîsîn wêna berî min dinivîsand. Ez pê jî bi rastî teesir bûm. Wêna me fêr kir Kurdiya Latînî. Wêna me fêr kir. Ew mamosta min e bi rastî. Ez û xwişkê min û birayê min ew mamosta me. Ji ber zimanê Kurdî qedexe ye li Rojava. Heta nûka jî dibistan nînin. Çend dihatin vekirin, dihatin girtin. Bo te şiir hilbijart, yanî bo tu neçû rekezekî dî yê edebî. Ez hest dikim hozan zimanê giyan e û bi kurtî dibêjî zimanê giyan û derbirîne hemû tiştî ez dibînim ke ez dikim hozan ez mirtah dibim. Yanî tu çawa şerê tê digehî? Têgehiştina te bi giştî bo şerê tu çawa wesif dikî? Ez gava ez hozankê dixwînim ji ê xwendevan re ez dibêjim gava ez dixwînim ez zanim wext wek wek tu dermankî bidê. Çilo derman tu bidê ew jî derman e. Îca ne hemî kes jî hozanê nirxê wê zane. Belê, belê, belê. Serborên helbestvan de caran qonaxên giring hene di jiyana wan de. Te wek şaîre, wek Şîlan Hemo, te çi qonaxên giring di vê jiyana şiirî de te derbas kirine? Min xwe Kurdistan, Kurdistan û kula Kurdistanê dilê me hemiya de ye ez dibêjim hemî hozanvan her çar perçê Kurdistanê. Ez dinivîsînim min gava ez bi çi rengê hozanê ez dinivîsînim an gotarê jî. Di wek di çarçovê em bindest in. Gava ez hatim Kurdistana Azad bi rastî yanî Tu 2004 hatiye Belê, piştî serhildana Qamişlo. Piştî serhildana Qamişlo. Tangav bû gelek bi rastî jiyan li min. Min nema karîbû tehemul kiriba bi rastî zêdetir. Nivîsîna me bi zimanê kurdî û erebî her du kayê. Bes mixabin yanî zimanê min î erebî xurttir e ji ber dibistanê me erebî bûn. Min divê min divêt her ez kurdî jî xurt bikim wek erebî heta niha hîna ez negihiştim wê wê astê rastî. Cenabê Te her mamosta bû jî li medresa? Belê. Belê. Yani heger em bêjin serbora te zivrî te kîş salên salên heştiya yê nota yê 2018 yekem yekem helbesta te 89 Dêrsim Dêr Yasîn bi erebî bû. Yekem hozana min Dêrsim Dêr Yasîn bi zimanê erebî bû kovara Hurriyet belav. Mamosta cada şi'rî ya kurdî tijî şair in. Elhamdulillah. Belê. Ev ca tu çawa tu çawa hewl de awayekî taybet şi'rê de bixwe çêke? Ez herdem dibêjim mesela Klasîk û nûjen bi xwe mumkin tu zima helbestek klasîk jî bixwînî xweş be. Bes wek sîstem sîstem bo hozanê em her li pêş binerin. Cegerxwîn, keleş, tîrêj hemiya gotin a xwe. Bes divê em jî a xwe bêjin. Em ne li paş binerin, em li pêş binerin. Medarisê şi'rî gelek li pêş in li cîhanê. Nabe em rawestin. Yanî gelek şairên me yên Kurda hene, taybet yên Rojavayê Kurdistanê. Piraniya wa ji bin ebayê Cegerxwîn û Keleş û Tîrêj derketine. Û negihiştin wan e. Û negihiştin wan. Ji bin eba derketin bes negihiştin wan e. Tu ji wan kesayî? Ez herdem dibêjim vî tişt refz dikim hema. Ez dibêjim yek rengê xwe binivîsîne. Belkî ez bêjim ne ez bêjim wek medresa medresa yanî ev medresê şi'rî ê Ewropî ne nabêjim em ê wek wa binivîsînin. Bes ez dibêjim bera mero rengê xwe binivîsîne. Rengê xwe binivîsîne çima em ê xwe girêdin bi hozana klasîk? Destpêkên te yên nivîsînê, nivîsîna şairê bi tir bandora kî şairê kurd ser te hebû yan jî biyanî heta? Bi erebî bi rastî Mizafer Newab, Nizar Qebanî erebî û kurdî jî Hozan Hozan Hozanvan hevalê me gelek bûn me bi hev re. Wek nifş. Belê belê. Ji nifşê te kî wek kî Ferhadê Uçbo Taha Xelîl, Îbrahîm Yûsif. Wa jî bi kurdî û erebî her duka jî nivîsand. Diya Ciwan. Yani em rastî me têkel bû nav kurdî û erebî de hozanvanê kurd û ereb. Em pêk ve me Belê. Ev bizava şi'rî we we pêk ve dikir. Belê. Belê. El Qamişlo piraniya yanî çalakî Qamişlo bû. Pir li Qamişlo bûn. Belê. Eger em biçin helbestekî dîsa û em dê berdewam bikin. De min bêje. Ew paye û serbilind bû ji wê stranê re dibêje de min bêje befra çiyayê wê xewnê me xemla serê kaniyê me de min bêje eger te stranbêjek dengzîz dîtî ji bakurê xema min yan ji başûrê sirûda min yan ji rojavaya dîliya min yan ji rojhilata nalîna min De min bifirîne, hîna giyan di dilê xewnê de ye, çîrok û çîvanokê min veşartîne, çarçira min vemiriye, de min bêje. Belê. Mamosta Şîlan, tu weke şaireka jin di komelgehekî muhafız de, yanî komelgehê me heta radekî ne komelgehekî vekirî ye, yêt muhafız e û yêt Ev ca tu weke jineka şair te te çi astengî dîtin wextê te te şiir nivîsand? Belkî ê min. Bavê me ew azadiya gida me rêka min kurt kir di vê vê yekê de. Yani ev barê her ser te sivik kir. Belê. Belê. Yani birayê min digot yani birayê min ji min ji min digot digot yani tu zilam e tu ne jin e. Digot tu zilam e tu ne jin e yani. Yani boçi tu wek ne hemî jinê vê komelgehê vê komelê yani. Min xwe dît mirov. Min xwe dît mirov ez jî mirov im. Ew regez ew ew regez jiyan e. Ew jiyan e regez her du regez henî û ez jî mirov im. Yanî te di wextekî zû de te xwe ji vê astengiyê xilas kir. Min çi muşkile nebû ew yanî ev bêhtir bi rastî rehma Xwedê li bavê min be. Yani ew ew wî wilo rakir yani perwerda wî na perwerda wî na çi kur çi keç ew cem wî herdem digot çi kur çi keç dilovantirik jin yani ew Mamosta pirsyarekê dî ez hez dikim arasteyê te bikim. Tu weke şaîr e, wekî hozanvan, wekî helbestvan. Tu heta çi radê tu dikarî alavê xwe yên şiirî bi kar bînî? Yan jî tu çi seytarê li ser ket, kontrol biket wan alavên tu pê dinivîsî? Wexta ez radidim pênûsê bi rastî ez xwe ji bîr dikim, ez xwe winda dibim. Ez winda dibim yanî divê ez û pel û pênûs bin. Ez û pel û pênûs. Ez bi xwe winda dibim wê ra wê. Ez wê wê demê duhî gava me hozana kanîwar min nivîsand. Gelek gelek heyecan bi mir çêbû ew roj ew roj hemî min nikarîbû ez rawestim ille piştî min nivîsand. Belê. Yani tu hestê çi tiştekî pêşwext nake. Eh. Belê. Bes ew divê ez bi xwe jî winda bibim. Bes ez û pel û pênûs em bibînin. Te seqayekî taybet heye nivîsand. Ez bêjim hozanvan xwe winda neke wê lehzê wê lehza binivîsîn divê hemî tiştî winda bike xwe jî winda bike. Belê. Heke tu nenivîsî tu paşê ji bîr dike. Gelek cara hozanê min firiyan. Yekê wê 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 lehzê nenivîsînim. Ew leh ew lehza divê tu binivîsîne. Tiştek din nab nab ille tu binivîsîne. Hemî tiştî tu berde tu binivîsîne. Mamosta eger em behsê tewerekî dî bikin ji ser gora cenabê te. Te berhemê te yên şi'rî te çend berhemê şi'rî heta nûke te çap kirine û çi li ber çapê ye? Min Yek bi erebî belê bîla enwan bê navnîşan. Ev kî salê bû te çap kirî? Ev ê minî destpêka min bûn. Ez hatim Kurdistan min şeş kitêb hebûn ber çapê bes min yek nuka min yek tenê çap kiriye ji ber min nikarîbû çap kiriba bi rastî. Û yek bi latînî kurdiya latînî bendewarî. Bendewarî. Ev Bendewarî. dîwana te ya Ev Kurdî ayekê. Ekê û yekemîn Ya ekê Kurdî. Kurdî ye. Belê. Aliyê bi ekê bi Erebî. Bi ayekê bi Erebî belê. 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 Nûke tu mijîlê çi bêjin çi prosa şi'rî tu tu çi karî dike nûke? Nûka min li ber ez a sisiya çap bikim bi kurdî ew pêl hazir e bes ew jî dîsa ji ber vê qeyranê min neşiya çap bikim. Wezareta Rewşenbîrî wê çap bike ji min re. Wezareta Rewşenbîrî. Belê. Be. Mamosta eger em biçine şereka dîtir jî û em dê berdewam ji bo em mifayê ji demê bibîn. Name bo Helebçe. Çavên xwe veke Helebçe li Hewlêr paytexta welat bi navê te ye dibistan. Rênas vekiriye pêşangeha serhildanê, wênên pakrewan reng in, saz in, soz in, ji rojînê re çirûsk in, xewn in, daxwaz in. Çavên xwe kilke gulê dadgeha Seddamiyane îro. Birînên te bîna xerdel û siyanîdê, ew kuştin nalînên bêdeng ser rûpelên mizgîniyê di dilê alê de roka geş e 5000 xunav in. Ser gulên Newroza me ne. Belê. Mamoste tu bêhtir ya yanî alîgira helbesta nîxwazî yan gel gel ya ya klasîk. Hozana nûjen ne girêdayî bi bi ew meqati'ê sewtî ew herf exîr nefsî wê bin ew yanî ew ew yanî nizanim ne ayet e ne hozan ne ayet e dibêje yanî ne qalibek e ne ayet e ayet e xelas em dibêjin ayet e mana tiştekî min dibê ayet e yanî ji ezman daketiye. Bes hozan afirandin û her hozanik divêt rengê xwe bibîne û di wî rengî de xwe mezic bike bi rengê jiyanê. Yanî ev veqetiyana her caran ji klasîk. Mana klasîk yanî binyatê şi'rê kurdî ye. Ez herdem dibêjim ez dixwazim. Ez hozana nûjen binivîsîm. Ez nabêjim ez hozana nûjen dinivîsîm. Hozana nûjen bi rastî astik bilind ji xwendevan jî lazim e. Divê hozanvan binivîsîn wê wê hozanê ew jî rêzê li xwendevan jî bigire. Yanî xwendevan jî ne her dem ya klasîk bixwîne. Wî jî hozanek nûjen divê. Tu xwendevayê xwe çawa pêk dike? Çi curê peywendiyê hene di navbera te û xwendevanan de? Xwedê êm ez xwe dibînim ka xwendevan yanî bi rastî ew ez dibêjim Qeyrana her dem xwendevana jî heye? Bi xwe erê wela erê wela ez dibêjim ez hinka bibînim ku ez hozana xwe cih bixwînim û tê bigihê bê xwe ez çi dibêjim. Belê. Wa kî rexne rexna rexna edebî yan jî rexna şi'rî Yani em kî rexnê em şi'ra te em dike? em ketine haletkê din û ka em heva hozanvan Taybet yanî hozan ne wek corê di jî ana belkî me ana jî me şev re got îro înternet seytara ser hemî tiştî kiriye. Yanî ez bi xwe hozan ez nivîsînim û ez belav dikim di rûpela xwe de a Facebookê. Ê hew hevalên min dixwînin. Hevalên min belkî dixwînin bes yanî bes ez bêjim ka xwendevan bi rastî ez jî bi xwe nizanim yanî. Xwendevan, xwendevanê hozanê taybet em xwe hozan xwenda xwendevanê hozanê taybet e. Belê. Yanî tu bo nixbê dinivîsî. Ew ew wilo ye. Tu wek Ne ez wilo dibînim. Belê. Waqe be. Waqe wisa ye. Belê. Ne ez wilo dibînim ez dibînim hozan ne her kes tu tê bixwînî belkî yek Zanko jî xwendibe tê bixwîne hozana xwe wilo tê nagihê bê hozan taybet hozan yanî divê wek mutezewiq zewq hozan taybet rastî. Yanî li gora boçûna te şi'r hunereke nixbewî ye? Bi xwe êm ez dixwazim bo milet bêjim. Ez dixwazim bo milet bêjim. Bes bi rastî milet ez dixwazim bo milet bêjim. Bes ew milet ka divê xwe bigihîne hinek ji hozanvan, hinek ji milet divê astik Yani tu di şi'ra nû de bêhtir tu hestê Milet bêhtir klasîk bi rastî hez Bêhtirî klasîk klasîk dixwîne. Ew hozana sade hozan hozanek diyarkirî hemî Ew her kes bişê tê bigehî. Eh. Belê. Ê em nikarin wêna hem her dem binivîsînin. Ew ew hozan bi rastî yanî paş mayî yanî. Hozana nû. Milet hij wê hozanê dike. Tu hestê pê dike tu bêhtir derbirînê dike tê de. Ê min bi xwe ew Zanê mana diyar in, ez nivîsînim, ez wisa nivîsînim wek derbirîna hestê xwe bi vî şiklî. Bi yanî ez hozan me hene belkî pênc gotin in. Ê ew yanî ew xwendevan naheje bi rastî vî va gotina yanî. Yanî yek heye dibêje gulek û heyvek û êvar bes in ji evîndar re ku derîn êşê dilê wî. Hema Bes yanî. Ez bêjim xwendevanê me nahecin va gotina re yanî. Wê. Mamosta kî hêlên sor yan jî xêzên sor bo te danî pêş te te stop li vê rê raweste kî? Walayi li Kurdistana Azad kesî mir dananî. Belê. Tu bi xwe te bi xwe sînor hene tu bi xwe çêker. Ez bi rastî tiştek heye ê me ez ez ne ciwan dibînim ne mesela hêlê sor. Yani taybet bo jinê yanî. Yanî ew stranê menî berê jî ê stranê menî stranbêjê menî ev ê dîlana û ev ê strana me bi giştî yanî Jin yanî wexta lê dinerin wek wek laş. Yanî ev pir pir hozanvan lê dinerin wek çavê te û pirça te û û sînga te û yanî bi rastî yanî ev ya ne yanî ev ne ne hozanvan mefrûd hundir bixwîne. Hundir bixwîne, hundirê jinê bixwîne. Ew em negiyan wê. Em negihiştine wê rewşenbîriyê. Ev rast mane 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 ne, ne bes şekl û cesed jin. Jin dil e, hizr e, raman e. Nerînin wê cuda hene bi rastî. Û jina min î kurd çêbûyî eva ye. Bes ka ê wêna bixwîne. Wek hozan yani. Mamosta çi te azirînî tu di jiyana de da? Betir, çi te diêşênî, çi te diazirînî? Çi we diket da te han de tu tu ber û tu berev kaxeza spî û pênosê xwe biçî? Xwedê pêtir pêtir yanî jiyana me bûyî pêhtir ma madiyet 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 em ber madiyetê dirin yanî îcar nabêjim ême kurd em perîşan in û Ev tengaviyê em tê dijîn jî ez nabêjim em me Kurd em em nikarin rexnê li wan bikin vê yekê de. Em mecbûr in yanî. Em jiyana xwe peyda bikin. Tiştê pêwîst. Bi giştî bi rastî bêhtir koma ev ro kompanî diaxivin. Bel. Helbestvanî di hilalê hazir. Yanî noke. Helbestvanî çi çi senga xwe heye yan jî çi bihayê xwe maye? Walla ez bêjim hozanvan bes ew bi xwe divê baweriya wî na pê bimîne ew hozana wî divê bimîne û berxwedanê bike bo vê yekê û helbest her heye û ti car ez nabêjim Hinek jê dibêjin yanî dema hozanê mir wilo jî dibêjin bes ez nabêjim vêna beden ji ber ku hozan her heye û hozanvan divê baweriya wî bi hozana wî hebe û ber xwe bide bo hozan bimîne. Beramber da kesin hene Dibêjin yan jî dibêjin hindek şi'r û şair namirin. Şi'rê we her tim zindî dimînî. Meselen wekî Melayê Cezîrî, wekî Ehmedê Xanê, wekî Zubêr Salih îro roj zindî kir hozana wî. Belê, û gelek gelek hunermendên serdemane jî şi'rê Melayê Cezîrî ev dibêjin. Yanî nihêniya wê çi ye, sir çi ye? Bo hindek şair mînin sax, zindî dimînin. Ji ber gê wana giyan dixwend. Giyan dixwend û giyan herdem sax e. Rojava, eger em behsê Rojava bikin, şi'r û helbest li Rojava niha li çi astî ye? Xwedê Rojava Hozanvanê Rojava her yek bi rêka xwe dire. Bi rêka xwe dire û tiştê ciwan bi rastî evro hozanvanê me yanî Ehmed Huseynî, Taha Xelîl, Brahîm Yusuf ev îro roj em vana navin diyar in yanî. Her yek wek xwe dinivîsî. Her yek ji wa jî li Qamişlo nemaye. Xwe dinivîsî. Her yek li erd bajarkî. Ev navê te behs kirî kes li Qamişlo nemaye. Ehmed Huseyn li Qamişlo yê. Belê. İbrahim Yusuf li Dubeyê. Li Almanyayê Dubeyê wala ez bêjim li Almanyayê. Yani qada şi'rî Teqrîben em çên bijin vala bûye ji şairan. An te boçûnek dîtir heye? Na na vala nebûye bes hozanvanê me her yek bi rêka xwe dire û wek xwe dinivîsîne bi rastî ev jî vî ez vî tiştî rast dibînim. Ez vî tiştî rast dibînim her yek wek xwe ye. Her yek wek xwe ye. Mamosta eger em careke dîtir biçin şehrekî û em dê berdewam bikin. Ka çi ji demê me me maye. Ev hozana me. Bîrweriya 12 Adarê. Ez yek di nav milet de bûm di wê rojê de. Ew kevokek difiriya bi sirûda xwe re yan ya wêna an dûriyê li bê dixistin baskên xwe. Nava konên penaberiyê van çiyayên xwe nîşan dikirin. Duwazdeh barînê bû an birînê çav kil bûn deryayê an pêlên bîranînê çavê xwe kil dikirin di bin siya ala berxwedanê de dipirsî kaniyekê bêzar baranek Hûr hûr dibariya çendî pesend dike çîrokên nalîna dîroka me, ma kê jê dipirsî xêzekê du xêz bêpar bûn, digotin peyvan rêz rêz birîna barana zindanê berî sînoran. Pişta sînoran Sirûdê Sirûdê jî berze bû Rênas kengî wê bê jî duwazdê avdarê bû an birûskek jê xwe av dabû li asîmanê dilê nûvînê nîbarekî silav dikir cîrana xwe çend xewnên Sava neçar bûn, duwazdeh avdarê bû. Nama rûbarê ava şîn dixwendî ji tabloya jînê çi rengên nû dadabûn, çi nîgar diyar bûn wê şevê dayikbûna Sava bû. Belê ew bîrhatinên Qamişlo çawan tên bîra te niha? Hema Qamişlo ne bîranîn e. Qamişlo di giyanê min de ye. Yanî çi ji Qamişlo maye niha naxê te de? Ew bi rastî hemî bindestî bindestî ez min her dixwend hozanik Bi kurdî li li ahengekê Tu hez Bo çi te ev hozan xwend? Belê tu hez ket tu rojekî biziviriye Qamişlo. Mane mane hemî kes xwaz veger mala xwe. Em rastî Kurdistana azad Bes her em mêvan in. Mêvan in, em ji Rojava in. Bajar, bajar di di derûnê de be. Çend kartêkirinê li ser te diken wextê tu dinivîsî? Ez bêjim ez vegerim Qamişlo ez bibînim dibistana xwe yî dibistana xwe ew cihê Newroz me lê çêdikirin. Ew cejna jinê, jinê ê bi ê qedexe. Hemî hemî bîrwerî bîrwerî ew bîrwerî hemî dihêlin her ez binivîsînim ji wa bîrweriya wa bîranîna ev hozan girêdayî wa bîranîna ve. Mamosta demê me qediya mixabinî ve. Eger te peyveka domahîkê hebî tu çi kerem ke. Ez dibêjim hîna hozana min berdewam e min temam nekirî nivîsîna xwe. Bel. Û nexwendina xwe. Bel. Helbestvana berêz Şîlan hemû spas bo te ku tu vê xelekê mêvana me bû. Zor zor spas bo te. Ez jî spasiya televizyona Behdînan dikim derfet da me ez jî hinkî giyanê xwe bircînim. Bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin du mayika vê xelekê. Spas bo we, spas bo Tîm Kafê. Heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewar. Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tu vengê bersiva namêt min bide. Van şêrê.